Bîranîna şehîdan rêya me ronî dike. Rojên ku em niha jiyan dikin rojên dîrokî ne. Dijmin bi hemû lîstik û êrîşan yên hem li ser Rêbertî de diçin bi hevdîtin û rêbazên cûr bi cûr hem jî bi zêdekirina êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê, êrîşên li ser em bêjin qadên çiya dixwazin carek din gelê Kurd bêdeng bikin. Lê em dibînîn hêza ku ji Îmralî derdikeve, hêza ku bûye çavkaniya herî mezin ji bo Rojhilata Navîn, hêza ku hem gerîla ser lingan digire hem jî gel derdixîne qadan hêza Îmralî ye. Ji ber vê yekê em carek din dibêjin hêza ku em ji Îmralî digirin em ê hîn zêdetir bi wê hêzê em ê çok li vî dijminî bidin rûnişkandin. Dijmin di tunekirina gelê Kurd de bi israr e. Lewra em dibînîn roj bi roj êrîşî gelê Kurd dike, roj bi roj êrîşî sivîlan dike, roj bi roj êrîşî ciwanên gelê Kurd dike. Dixwaze pêşengên civakê jin û ciwanan ji holê rakin û van ciwan û jinan bidin bêdengkirin. Ji ber vê yekê em carek din dibêjin wek Tevgera Ciwanên Mexmûr me xwe di israrkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de kilît kiriye. Heya ku ev pêk neyê wê ciwanên şoreşger Li her çar parçeyê Kurdistanê, ji derveyî welat, hundir welat, wê her dem li qadan bin, wê her dem di nava liv û tevgerê de bin. Ji ber vê yekê em carek din êrîşên li ser Rojava rûreş û şermezar dikin û em soz didin xwîna ku ciwanên di bendava Tişrînê de li ser Rojavayê Kurdistanê hatî rijandin, em ê hesabê wê xwînê ji dijmin bipirsin. Ji ber vê yekê dîsa berxwedana dayikên Rojava, lawên ku dayikên ku lawên xwe spartî vê axa pîroz, wê tu carî li hember vî dijminî serî natewînin. Ji ber vê yekê em carek din jî dibêjin dayikên ku niha li bendava Tişrînê li ser wê pirê li ber xwe didin, em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû tekoşevan û berxwedanvanan dişînin. Em dibêjin heta ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger nebe, Heya ku gelê Kurd di nava wekevî û azadiyê de bi rêberê xwe re jiyan neke, wê her dem têkoşîna me di asta herî jor de be. Ji ber vê yekê em carek din dibêjin, hevdîtin têrê nake. Ji hevdîtinê zêdetir pêwîst e azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di demek herî kurt de mîsoger bibe. Ser vê esasî em carek din silav û hezkirinên xwe ji rêberê rêberan, mîmarê azadiyê Rêber Apo re dişînin, em dibêjin, Bê serok jiyan nabe, bijî Rêber Apo, şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Jiyan nabe bê Serok, jiyan nabe bê Serok, jiyan nabe. Ciwan fedayê Rêber Apo ne, ciwan fedayê Rêber Apo ne, ciwan fedayê Rêber Apo ne.